امی جارek edin beri xwebidin medyatê navçeyeke qedîm bi evkariya qeymeqamî û şaredariya medyatê turnuvaya tenîsaya maseyê hat li derxistin û Müdîriya Spor û Ciwanîkê vê sporê koordîne dike, organize dike. Kesiyên ku serkeftî em bêjin bûn jî tên xelat kirin. Li Midyada Mêrdînê ji bo ciwanan bernameyên sporî yên cuda tê li darxistin. Li navçeyê bi hevkariya qeymeqamî û şaredariyê turnuvaya tenîsa maseyê tê organize kirin. Müdîriya Spor û Ciwanî ya Midyadê turnuva koordîne kir. Ji bajêr û derweyî bajêr not û sê kur û 18 keş bi tevahî 121 ciwan beşdarî turnuvayê bûn. Şaredariya Midyadê û Geşik Spora Midyadê hevdûran vê turnuvayê çêdikin. Not û sê kuruk 18 keçik başvurî vê turnuvayê kirine. Xweş derbas dibe ev turnuva ji ber ciwana ji ber vayê mezin gelekî xweş e. Em dixwazin hêviya me ji ber ev turnuvayê weke mastenîsê badminton fark nake ê ji ber spor ji ber zaroka ji ber ciwana ev turnuva dewam bikin. Armanca vê bernameyê ev ku biratî û bi hevrebûna ciwanan xurttir bibe. Zav xweşa em tên vê de tenîs turnuva me hebû masa tenîsê. Em rekîbê xwe re em çîk bûn em me lîst. Ya qizînç kirin hatin ya qizînç nekirin hatin. Masa tenisi dîzim, zûva dîzim ve kêfem jî dijêretê. Zûva ez û hevalê xwe lîstin. Kêfa hemke jî jêretê em pevre têne vir boy got em qizînç kin. Kesên ku di turnuvayê de bi serkevin wê bên xelat kirin.